Pêşmerge yan canfîda yan yê mergê xwe canê xwe diyarî axa welatê xwe dike. Kevintirîn hêza berevaniyê ye di nav Kurda de. Encûmena Niştîmaniya Kurdî di rûniştinên xwe yên dawî de hêza Pêşmergeyên Rojava wekû beşek ji Encûmena Kurdî dît. Endamê Komîta Şêwermend di Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye de dît biryara encûmenê rast e û ya ku li pêşiya miletê Kurd di Kurdistana li ser Sûrî ve meztir e jî ya çûyî. Belê biryar biryara ne PDKS ye, biryara encûman ye. Encûmanê biryar standiye wek Pêşmergeyê Rojava baskê leşkerî bin ê baskê encûman baskê wê ê siyasî bin ji bo îdara Rojava û rêveberiya Rojava. Belê hêviya me ew e ku ev pêşmerge peya bin. Îro di baweriya me de pêşeroja bê de wê dijminik zortir û zehmetir bê. Heger hevrêza me ne yek bi em ê wê demê miletê me wê perîşan û belengaz bû em ê nav miletê me neyem nigada û mafê wî wê peywode bi. Lê Partiya Pêşverû li ser devê endamê Komîta Navendî dibêje, peywist e ev pêşmerge werin Rojava lê berî wê divê levhatinek siyasî hebe. Em dibînin pêşmergeyê Rojavayê Kurdistan werin ew jî alîkariya alîkariya miletê xwe bikin, parastina miletê xwe bikin ji va komê tundirew va va hova em pîroz dikin. Lê em dixwazin berî her tiştî wek enciman wek tevdem Em dixwazin îtîfaqek çêbibe nav herdu herdu aliya de. Ji ber em ne werin pêşmergê Rojava em bênin em bihêrin bibe şerê birakujî çêbibe di nav miletê me de. Em dixwazin herêbûn çêbibe ji herdu aliya û îtîfaq çêbibe ev pêşmerga werin. Partiya Yekîtî tekez dike Pêşmerge beşek ji bizava azadîxwaza Kurd in û em bengewaziyê li hemû xortê xwe dikin tevlî evî hêzê bibin. Ke Partiya Yekîtî keyfxweş in bi hatina va pêşmerga. Pêşmerge beşek ji me ne, beşek ji heraka Kurdî Kurdistana Sûriye de ne. Hatina wa em pêşgêriya wa dikin û em dengê xwe digihînin miletê Kurd. Em dengê xwe digihînin miletê Kurd ev ê hatine berxwedanê ber ber xaka xwe û ber miletê xwe de bikin û em dixwazin ji Terefê di dua jî ino şeraketa me qebîl bikê em tev de bercewandiyê di ber xaka xwe de em bikin. Mafê berevaniyê di ber xwe de û niştîman de mafekî perest e û xwedayî ye û nabê destûr were xwestin ka gelo ev ji mafê min e yan na. Û gelek hêz wekû Sotoro, Senadîd, Burkan El Furat di bin al û durişmê xwe de ne. Tenê pêşmerge di bin aleya Kurd û Kurdistanê de qedexe ye. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî Ark.